Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro helbestvanê Kurd Sarim Ehmed e. Em ê îro helbestvanê xwe ji nêzîkayî nas bikin. Wekî din jî kar û barê wî çi di warê helbestê de be, çi di warê stran nivîsandinê de be yan jî strangotinê de be, her wisa di warê şanogeriyê de be. Wekî din jî li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê û guhertinên van 5 salên dawiyê em ê li gor dem têra me bike em ê li ser van mijaran biaxivin. Tu bi xêrê hatî bernamê. Serçevan sax bin. Destpêkê pirsa min a yekê li ser jînanîgariya te yê ciyê ji dayikbûna te tu li Qamişlo çêbûyî yan li derek din û tu kari behsa hinekî zarotiya xwe ji me re bikî? Belê. Gundekî gelekî nêzîkî Qamişlo. Navê gund Navkurê yê. Nêzîka 3 kîlometr dûrî bajarê Qamişloyê. Bi alî bakur de, nêzîkî sînorê bakur e. Ji xwe wek ey malbata Kurd di vê herêmê de em di gund de jiyan bûn, me zaroktiya xwe di gund de derbas kir. Nîvê xwendina me jî em ji gund em bi meşê dihatin heta mentiqa Hilêliyê. Ha, dibistana seretayî jî li gund tune bû, dihatin Hilêliyê ji bo. Em bi meşê dihatin. Sê sala em bi meşê her roj sibehê em dihatin bajêr û ji bajêr jî em dîs vedigeriyan malê dîsa bi meşê. Ana zivistana pir zehmet bû ne wilo? Pir zehmet bû. Carna jê me wê xwe dikirin kîskî di û em xwas dihatin. Em digihan nêzîkî medreseyê me nigê xwe dişûtin me ji nû re me li xwe dikirin. Rewşek hinkî zehmet bû lê ana gava ku mirov tîne bîra xwe pir xweş bû jî. Belê. Zaroktîk xweş bû. Heta seretayî tu li Hilêliyê te qedand? Heta rêza siya jê pê de ji xwe nîvê malê bar kir hatin Qamişlo. Me li Qamişlo xwendin berdewam kir heta bekeloriya. Di ez giham bekeloriya di sala 86 de bû. Piştî wêna em çûn wek ey xort em çûn leşkeriyê jî. Me leşkerî jî xilas kir, me qedand em hatin vê derê. Ew zêde derfetên kar wana jî tune bûn. Yanî bêhtir jiyana xwe em karker bûn. Tu neçû zanîngehê piştî vekirina? Na. Çima na? Hinkî rewş Ji ber derfetên aborî yan sebebên din hebûn? Aborî jî hebû, siyasî jî hebû. Yanî yek ji wan sedema di bekelorya wî çaxê medresa Erûba me dixwend, medresa ke yê got tê de dixwendin û yê serkirderê wê jî tev girêdayî bûn bi rejîma Be'es ve. Wê çaxê me dersê zimanê Kurdî me li medreseyê me didan xortê Kurda. Wî çaxê me baş zanîbû zimanê Kurdî. Bi dizî? Bi dizî. Di dema valabûnê de yanî. Xort wa xwe li me digirt, jimarek baş bû jî. Me ders didan wan me û fêrî zimanê Kurdî dikirin. Sedeqakê berî got fêrkirina Kurdî. Yanî tu di ku re hînî Kurdî bûyî? Hînkirina min ji bo zimanê Kurdî jî wilo bi rastî sidfe çêbû. Di 83 de ez di rêza deha de bûm ji medresê. Ew pirtûkek cigerxwîn heyî Salar û Mîdya ket dest min de. Wilo ez bi Fransî gelkî xurt bûm, zimanê Fransî. Bû alîkar min re ji bo ez gelek tîpê latînî ê kurdî latînî ez nas bikim. Û li gor çîrokê jî, çîroka Salar û Mîdya hêdî hêdî yanî hinek ji çîrokê min nas kiribû, hinek xwendina min ê Fransî jî bû alîkar, ew tîpên latînî wana ez baş ser ve bûm û min berdewam kir yanî. Ez gelekî digeriyam Kurdiya Latînî nivîsandin li ku derê heba min dixwest ez bînim yanî. Wî çaxî ji xwe pirtûk û rojname wana jî tune bûn. Me bi zorê peyde dikirin. Û min berdewam kir di ez giham merhela rêza 12 ez baş zimanê kurdî min nas kir. Wê çaxê têkiliya te bi helbestê re jî dest pê kir yan dereng bû têkiliya bi helbestê re? Helbest Di xwendina serete de kêfa min gelekî ji helbestê re dihat. Wî çaxê min tiştin û biçûçik nivîsandin. Bi kurdî bû bi erebî? Bi kurdî û erebî her du û heta ana jî bi kurdî û kêm carna bi erebî jî ez nivîsînim. Bes bêhtir ana bi kurdî. Yanî te behsa fêrbûna kurdî dûr te bi xwe kurdî fêr dikir di dibistanê salê dibistanê de wî çaxê 85 Heger mirov karîbe navê mudîrê medreseyê jî dibistanê jî bêje heger bibe. Bawer dikim dibe dikare bibêje. Hesen Se'dûn biryarek derxist got Sarim Ehmed çênabe li ti dibistanê Sûrî bê qebûlkirin ji ber însan karekî xerab dike yanî. Û ew bû sebeb ku tu nikaribi li ti dibistanê dide yanî. Vê dawiyê me hur qedimand. Hemû me xwenda xwe piştî wê min berdewam nekir. Hinkî rewşa malê ya aborî jî hinkî xerab bû. Em karker me dest bi kar kir. Çend salkî hinkî heta dikare bêje heta piştî 2014 jî hinkî rewşa mijarî dewletê de nexweş bû ji ber navê me hatibû belakirin yê got Ev serhildana 12 adarê wana birêxistin kiriye sarim yek ji wana bû yanî. Gelek cara hatin ez hatim girtin kî lêpirsîn wana jî gelekî li heqê min dibûn. Deqake em ê gav bi gav pê dibên. Ana mesela em me got a seretayî tu dihat Tilêliyê wilo dûr dihat Qamişlo heta wê bekelorya jî wiha. Yanî bi temamî kengî malbat hat Qamişlo yan jî malbat mabû li gund û tu li wê derê bû? Ji xwe me got destpêkê de nîvê malê hat Qamişlo. Çilo nîv yanî? Tu bi kîja nêvî re bû? Ez bi nîvê beşê ku dixwendin hatim vê derê. Ji xwe xwişkek min î mezin jî hebû li wir ew li me miqate bû. Bavê min jî berpirsiyarek Partiya Komonîst bû. Ew jî karî bêhtir li Qamişlo bû, ew jî li ba me bû. Dayika min wana li gund man. Û mal jî li gund ma. Em carê wilo rojê îna wana em carê em serdan vedigeriyan gund û havînî jî me tev li gund diqedand. Û li vê derê li li Qamişlo tu ma wê çaxê yanî têkiliya te got biçûkanî de helbest wilo bes têkiliya te bi mesela helbestê re bi hunerê re bi strangotinê re bi stran nivîsandinê re Vê meseleyê çawa dest pê kir? Yani kengî bi awayekî wilo tu bêje fermî te dest pê kir helbest nivîsandin û belav kirin û bi vî rengî? Belê. Wilo di zaroktiya min de min dixwest wilo komik minî muzîkê çê bibe. Ne wek her komê ku henî yanî. Min dixwest wilo Ew alavên muzîkê pir li van bin heta me ew ji dara wana me gelek car me çêdikir, me kemançe çêdikir, me tembûr çêdikirin, me misîn dikirin. We dar tanî qurbê dara we divirî û têl lê siwar dikirin dikirin û kodik jî me lê siwar dikir yani dibû şiklê tembûrê deng derdixist yani. Tê bîra me qutî mitiyê rûn carna lê siwar dikirin û ê helawê wek koda tembûrê siwar dikirin û tembûr çêdikirin. Wî çaxî îca hevalê min ê li gund wana jî wî çaxî ew kursî jî tune bûn. Me teneke didanî min ji war digot wer tu li vir rûnê, tu li vir rûnê, tu li vir rûnê, tu raj vêna, tu raj vêna. Yanî wî çaxî xewnek bû ji bo min. Got tu komek muzîkê bi rê ve bibe. Heta ew. Operal yanî ew korosê ku li wan vedigerin jî min di dot danîn vir, min di dot danîn vê derê wilo şeklek xweşik jî min jêr çêdikir û ez jî li pêşiya wan disekinîm min distran û min digot hûn jî li min vegerînin. Yanî tişkî wî çaxî gelekî xweş bû. Di di demekê de wilo ez kamera êno ev stran a filan kes e. Wela gotinê ne gelkî li gor dilê min in. Wilo min xwest ez tişkî nû bikim yanî ino ez strankê ji xwe re çêkim. Strank taybetî bi min û min çêdikirin jî yanî. Hem gotin û hem awaz. Hem gotin û awaz wî çaxî ez karim bêjim yanî ne ê me bûn. Ê hazir bûn we gotin li ser siwar dikirin. Ser çêdikirin e. Caran jê me digot digot mane ev awaza vê stranê ya filan stranê me digot tişt pê nayê. Hêdî hêdî yanî belkî di merhela Navîn de min stran dan ev hunermendê me yê daweta wan a distrînin. Yanî merov dikare bêje mesela nivîsandina te ya a helbestê bi nivîsandina gotinê strana dest pê kir. Bi vî awayî. Em karin bêjin e. Yanî ev a li ber destê me ev dîwana çar gul ew jî sala du hezarî hatî çapkirin. Belê. Ev ev jî di vê çarçoveyê de bû yanî ji helbesta bêtir gotinê strana bûn gelo? Ana çar gul yanî helbestên strana jî tê de hene û hin ji wan hatine gotin jî û hîn hin nehatine gotin. Helbesta klasîk jî tê de ye ya bi qafiye û ya nûjen jî tê de ye. Berî wêna jî gelek hebûn. Û piştî wêna jî hîn gelek hene. Ji xwe belkî di demê pêş de em karîbin em yek dî wek wêna em çap bikin. Di destpêka nivîsandina min de ji xwe wilo kurte helbest nivîsandin erebî jî û kurdî jî. Li cem te dema ku te dinivîsand wilo te cudayî dixist navbera helbesta, helbestê ku ji bo xwendinê tê nivîsandin û navbera gotinê strana de. Ya li cem te her du jî helbest bûn. Te tu cudayî dixist Ew cudabûn wana tune bû. Me min nas nedikir yanî. Min nas kirin û evaya helbestek e û divê bibe stran yanî. Wî çaxî kêfa min ji wilo dihat erê. Û bi vî awayî mesela ev dîwan piştî ku derket te eynî xetê de dewam kir û lê yanî ji 2000 heta niha vay 15 sal çêbû hîn tiştek nehatî çapkirin. Tu çima ji bo çapkirinê sekinî? Ji bo çapkirinê hinkî ez ne li vê derê bûm. Piştî 2004 a ez çûm Beyrûdê. Li Beyrûdê Wek hemû karkerê ku ji vir diçin yanî hem ji alî beriyana me behs kir rejîmkî derdora min teng kir û hem ji bo meseleyê aborî jî min xwe gihand wê derê. Di wir de ew valabûn lo zêde tune bû ku ez di meseleyê çapkirinê we bi rastî ez bifikirim yanî bes jimarek baş ji helbesta min dayî hevdu ê ku ez yanî bi dilê min ku ez wanan çêkim. Di 2004 an de yanî Rastiya rola ku te di wê dilîst û çima tu bi vî awayî hat tawanbarkirin ku destê te di wê meselê de heyî? Yanî çi rol te di wê meselê de lîst? Yanî madem bêtir tu bi tiştê mesele stran nivîsandin û muzîk û stran gotin û helbest nivîsandin û tiştên wiha. Yanî ev ji ku derê hat? Te helbestek Nîzar Qebanî heyî Belqîs. Hat bîra min. Dema ku Belqîs dikujin dibê we helbesta min kuşt. Nîzar Qebanî. Li vir ne tenê kesê ku radije çeka û şerê rejîmê dike tê tawanbarkirin. Kesê ku radibe serhildana jî tê tawanbarkirin. Kesê ku dawa mafê xwe jî bike tê tawanbarkirin. Carekê li ber çavê min çêbû li vir li Qamişlo yekî ala Îsraîl şewitand ew girtin birin te ji bo çûlo kirî kê tê dehfanî kê tê 100,000 pirs û wana nizam vê dawiyê çi pêr çêbû yanî bes li ber çavê min hat girtin ew kesê hanê yanî û em zan ku. Ji piçûkaniya me heta roja îro ev rejîm ji me re dibêje dibê em dijî Îsraîl in yanî. Yekî ala Îsraîl şewtanda û girtin yanî. Gotina azadî dibê azadî tê bê girtin yanî. Dibê aştî tê bê girtin. Û bi ziman em tev de dibêjin em aştiyê dixwazin, em azadiyê dixwazin yanî. Tav rejîm yanî. Kesê di mala xwe de helbestkê binivîsî wê bê girtin. Kesê ku strankê netewî bêje wê bê girtin. Carekê ji xwe di di sala 2005 de beriya ez ji vir herim me wek ahengekê me çêkir ew stran wana me got min bêjin û heval me hevalê me wana hema heta hinkî ew kirin resin hinkî resmiyet jî danê de ku me kerta wana jî çêkin û bere xelk bên ji xwe re Munaseba nêzîkî Newrozê bû ku bera xelk bên ji xwe re hazir bin û nê stranê xwe bêjin em û sê hevalê me êdî bûn. Gerek bû ku ez rixseta wêna çêkim. Di rixsetê jî pel û qelemik anîn dan me ku tê binivîsîne. Tê soz bide ku tu stranê şoreşgerî û stranê nêzîkî siyasetê wan tu nabêjî yanî. Min got temam ez ê sozê min got binivîsî. Min ji war nivîsand. Ez navê min Sarim Ehmed e. Ahengek me heye li filan deverê ye. Em ê saet û niqas dest pê bikin. Heta nêzîka saet û niqas meselen wê xilas bibe. Ez soz didim We got ez stranê şoreşgerî û siyasî nebêjim. Ji xwe bêhtir stranê me stranê şoreşgerî ne yanî. Hevalê me kesê hazir jî nizanin ku me tişkî wilo min li cem dewletê me weqeandî û çî kirê. Daw kirin ku tê ji me re strana kî ne em bêjin. Min got tamam ez ê bêjim yanî. Wala ez derketim û muzîk wana û gelekî heyecan bûn li ber stranê û Te soza xwe bi cî nanî yanî. Min soza xwe bi dewletê re bi cî nanî. Ez sozê xwe wekî dî ez gelekî herîm ser sozê xwe bes bi wana re min bi cî nanî. Bi strana Kîne em got heyecanek bi wê holê ket. Heta kesê şarayê jî hatin yanî şara tije bû yanî. Stran jî tedî hinkî dirêj e. Ê bi dû de bû sebeb ku Ew jî bû sebebek. ti sûc yan jî ceza yan jî tiştek ji te re bê. Sê cara hatin cema malê. Carkê dua min birin û lêpirsîn wana jî ji min kirin û piştî wê ez derketim. Min ê pirsa jêderên li ber destê we mesela wê çaxê kiribana tu behsa salên berî yanî 2009 ev derketibû Çargul. Lê ji bilî dîwanên Cegerxwîn em bêjin ê Melayê Cezîrî jêderên Kurdî ê ku li ber destê we hebûn we dikarîbû sûd jê werbigirta çi bû? Tiştek hebû li ber destê we? Li Rojava li Ji xwe bêhtir ê Seydayê Cigerxwîn bûn û xortin heval hevalê me jî hene. Wan jî dinivîsand ew jî bi vî şiklê hanê yanî şiklekî gelekî besît e. Heta ew tîpê kurdî wana jî gelek cara gelek ciya peyde nedibûn. Yanî hinkî ew tîpê Dengdar wana me ew Wek ê, î tiştên wiha. Me serrast dikirin û dikelifî jî gelekî hem ê xwediyê çapxaneyê newêrî bû bi kurdî çêke Hem jî buha çêdikir buha çêdikirin me jî nikarîbû me jî nikarîbû em ew tekalîfê na em bidin hinkî zehmet bû bes di nav re hevalnî me derdixistin û Me ê wana jî dixwendin. Başqe me bi xwe carna jî em li hev dirûniştin, me digot va me ev helbest çêkirî, hevalê me her yek helbestê xwe danîn, me şanî hevdû dikir. Hinkî wilo me fêde ji hevdû dikir. Ji bo 2004 te behsa wê kir ku tu tawan hatibû tawanbarkirin û tu çû Libnanê ji bo wê wilo niha jî tu piştî 2011 tu vegeriyayî ne? 2014? 2012 ez vegeriyam. Destpêkê hinkî. Me bi rastî me nedoqand ku rewşa şoreşa me û rewşa Rojava bibe bi vî şiklê hanê yanî wek xewn kê bû ji me re. Me dî dest bi şoreşê bû em vegeriyan hatin. Tu tu girêdana di navbera 12 Adara 2004 an de û mesela Adara 2011 û bi vir de tu tu girêdanê dibînî yanî yek jê bû sebeb ku tu çû û yek jî tu vegeriya bû sebeb ku tu vegere wilo bi rehetî bê ku tu hesaba bike ku tu bê girtin yan jî wilo. Belê. Girêdan di nav wan de heye gelo yan jî ew qutbûna di nav wan de merov dikare bêje wê ti eleqa wan bi hev tune ye. Ji bo te dîmen çawa bû? Di wê demê de Ez bi xwe û milet heme di rewşekî gelekî teng de bû yanî. Gelek reviyan derketin koçber bûn yên çûn Başûr, yên çûn Ewropa, yên çûn Libnanê, gelek çûn dewletê dî. Wî çaxê hinkî Em gelkî asteng bûn yanî. Carna me nikarîbû bi serbestî em cîn hene me nikarîbû bi serbestî em têr bimeşin yanî. Me nikarîbû yanî rewşa siyasî ya herêma me ji ber 12 Adarê teng bûbû. Ji xwe di wê demê de hinkî ev partiyê me wana jî bi taybet pkk di vir de beriya 2014 wana karekî gelekî baş xurt kiribû. Milet hinkî şiyar bûbû, milet girêdayî bû. Yanî nemûnek dema ku 12 Adarê çêbû bi bangekê milet hemê xwe da hevdu hemê hember rejîmê derket yanî bê sîlah bê fîşe bê ey tişt bi imkanê cilê xwe tenê derket ser cadê û xwest vê rejîma hanê bixîne. Girêdan bi çi şiklî navbera wê û a 2011 de yanî dema ku em li wê derê bûn me tim li nûçeya wan a guhdar dikir me rewş didît hêdî hêdî Kurd bûn xwedî qewetek hêdî hêdî Kurda wek artêşkê ava kir Esayîş hat avakirin ji bo hundirê bajêr li dervê YPG hat avakirin. Saziyên civakî hatin çêkirin, şaredarî çêbûn, saziya zimanê kurdî çêbû. Wî çaxî Geleka gelek li hember vê gavê jî derketin, digotin ya yani dewlet heye hûn şaredariyê çêdikin. Dewlet heye zimanê erebî heye hûn ê çilo zimanê kurdî di medresa de bidin. Hûn ê çilo filan saziyê ava bikin û saziyê dewletê hîn hene yanî. Wî çaxî dewletê jî hesabin pir mezin ji tevgera kurdî hemî kir yanî. Ji ber Kurda di wê demê de bi avakirina va saziya, bi avakirina qewetek leşkerî, bi avakirina wek dibê civakek serrast, civakek ku nema êdî zilm û zorê wana qebûl bike, civatek berê xwe dayê rojê aştî û azadiya xwe dixwaze, dewletê jî pir hesab wana kirin, êdî hingî Çavê xwe ji tiştna digirt yanî nedigo ez nikarim û nikarî û bike jî lê hema çi çavê xwe jê digirtin. Bû sebebek ji hatina me û bi hezarê hevalê me hevalê me jî ê got vegeriyan vê derê û ji nov re êdî tevlî her yek li gor xwe tevlî ew saziya ku munasib bîne ku karî bi tê de karekî bike bû. Min ê pirsa wan salê te yê ku li Libnanê kiriba mesela 2004 a tu çû wê derê piştî 2012 li wê derê heşt sal hene wilo. Di derbarê karê te yê di warê helbest nivîsandinê, stran gotinê, stran nivîsandinê de yan jî. Ez bawer dikim heta radeyekê têkiliya te bi şanogeriyê re jî dest pê kir. Ew salên li Beyrûtê çawa der li Libnanê çawa derbas bû? Ji xwe bi hezara ne tenê Kurd heta ji dewletên Erebî yê dî jî Libnan ji xwe didîtin wek Nemûnek ji bo çandê, ji bo hunerê wana ji beriya 50 salî de û bi vir de. Wî çaxî ew li wir mecal gelekî vekirî bû ji bo her hunermendek karîbe ew hunera xwe li wir bide nîşan. Yanî Di nav dewletê ereban dikare bêje Ebdilhelîm Ferîd Atreş evê navdar geleka li wir karê xwe yê hunerî kirin û gelekî pêşketin jî bi wan re çêbû ji ber li wir derfet bi wan gelekî vekirî bû. Hunermendê me yê Kurd mamoste Nemir Mihemed Şêxo pir fêde ji wir dît û li wir ma jî. Mehmûd Ezîz Şakir wana Seîd Yûsif evê ku di wê demê de hebûn diçûn Beyrûdê hinkî derfet ji wan re vekirî bû wek azadîk li wir hebû yanî karîbû tiştê xwe bê tirs bike. A Mihemed Şêxo ji xwe li vir hat girtin jî û koçber jî bû ji ber va stranê ku digot. Lê li Beyrûdê bi serbestî stranê xwe digotin û heflê xwe çêdikirin yanî. Dema ku min jî berê xwe da Beyrûdê bi rastî ez tişkî wilo difikirîm û gelo ez ê karîbim tişkî hunerî bikim. Gava pêşî ji xwe min ew li wir Kom Rojava heye. Kom we ava kir ya berê hebû? Na, kom berê hebû lê hevala hinkî alîkariya min xwest ji bo wêna. Me hinkî alîkarî bi wan re kir, min ji wan re hinkî helbest nivîsandin, hinkî stran wan ji wan re çêkirin. Şano min ji wan re nivîsandin, derhuneriyayê wan jî me kir û di gelek munasebat de jî pêşkêş bûn û kêfa milet pir jê re hat jî yanî. Ev nuqtak ji karê hunerî li Beyrûdê. Wekî dî min gelekî tevger kir ku ez bikim hunermendên wê derê yê Libnanî. Ez giham Raxib Elamê gelkî hunermendek xuyayî yê li wir Necwa Kerem. Ez giham Baskal Mişelanî. Ez giham der hunerên kesên li wir der hunerê wana dikin ji ber bêhtir ew ser va meseleyê hanê disekinin. Te bi wan re çi kir yanî? Ez bêjim. Li wir hunermendin jî hene Wek vayê me yî vir dikare bê mehellî yanî. Min ji wana re min stran jî çêkirin û min awaz jî çêkirin û heta min alî ez bûm alîkar bi wana re di çêkirina klîpê de jî. Baskal Meşelanî min klîpek alî wina teswîr kir û ez tê de şanoger im jî di klîpa wêna de. Strana wê ya Em Biteheddidnî. Ji pê wêna jî û gelek ew reklam min çêkirin. Ew Alfa Production hebû şirkak ez bibûm endamek jê. Çi gava ew tişt lo çêdibûn carê min dişexilîn ez diçûm. Gelek cara em bûn kombars jî yanî li wê derê. Me dixwest bi çi riyê be bes em xwe bikînin Evê min navê wana got Necwa Kerem Rab Elamê wana. Dema ez giham wa xwezî ez negihaba ma wa. Çima? Ne ew kesên ku rêveberiya karê wayî hunerî dikin. Mafyak hunerî heye li wê derê. Yê min jî ji xwe ez tebîeta wilo yanî li malê bi hevalê xwe re ser cadê ez tim wilo me ez mutewadi'im yanî ew gerefêt û çîk û ew tirimbêlê çîk wana li ba min tune ne. Bi vî şiklî ez çûm wilo destpêkê wilo hinkî bi sifkayî min nerîn lê gava min stran erebî min çêkiribûn. Li wê derê min xwe demekê vala kir ji bo wêna. Min stran erebî ji wan re çêkirin dema ku stran dîtin wilo wek ti çakûçkî ca li serê wan axe çavê wan a wilo beloq ma. Got temam dikare bide me û dûr em ê bi te re biaxivin. Min got wela ez wilo nakim yanî. Em dixwazin em rûnin em xwe şik ser tişt nabitifiqin û ez karim gelek strana çêkim yanî. Gava ku hûn dibêjin hûn dibê stran 10,000 dolar ser me dikelife yê me ez tişkî we naxwazim yanî tenê ez li vir ez jiyan dikim karê me heye armanca min jê huner e yanî ez hunerê bikim ez ew hezar dolarê hûn dibêjin ez naxwazim. Wilo hêdî hêdî bi sarbûn nêzîkîn bûn. Ji xwe şirketa Rotana heye li Bêrûdê. Şirketa Rotana 11 stran me çû me pêş wan min got va stran hene wilo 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 bî wan hûn şirketek întacê ne. Hûn gelek strana jî ji hunermenda wana re çêdikin. Evaya gotin jî hene û awaz jî hene û hazir in. Got wela divê tu têke CD-kê de ya flaşkê wana de deng û muzîk bi hevdu re. Me got temam. Me kir CD-kê de ez bi dengê xwe me stran hevalên wana jî muzîk wanê hazir kirin. Bi da wana got wela yê rêvebirê li ser vê meseleyê disekine ne hazir e. Tu kar deyn cem e û tu carekî dî jî bê. Min got carekî dî kengî yanî got piştî hema nêzîka 15 roja bîkûn em rûniştine me nîqaş ser wana jî kiriye 11 stran bûn. Wî şexê em karin bi hevdû re em bişonin û pir kêfxweşiya xwe jî da nîşan yanî. Piştî 15 roja bi min re ştexilî. 25 ro mehek derbas bû ez çûm got silavkê li wana bikim got welahî nehatiye li Xelîcê zam li Îmaratin zam li Kuwêtê min got temam ez demekî dî ez ê bi ser we ve bêm dîs min carek dî telefona xwe da wana ersaz mar biaxivin belkî 15 20 rojî dî jî derbas bû ez dîsa çûm got welahî nehatiye. Min got tamam ji kerema we re ew CD'ya min karin bidin min. Got em karin. Çû deh deqakî min got wela nizam bê li ku derê yê. Min got tişkî wilo yanî li cem we winda nabe yanî arşîfeke, dîwaneke, refeke bine bê di ku derê de yê yanî min da we. Wî çaxê ew Rîta bû û Şirbil bû. Ma nusxeyek ji wê CD li cem te tune bû? Berê heye. Heye. Ana stranin derdikevin ez wilo guhdar dikim ne eynî gotin, ne eynî muzîk lê gelekî nêzîkî wê na ana derdikevin yani. Bêje û şaştiya te bû gote da dest wan û tu çûyî. Da dest wana bi sîqet yanî. Sîqet tune bû yanî. Min berî ana got min got mafya hunerî li wê derê heye. Başqe ji bo hunermendên Libnanê hunermendên mehellî hene min ji wan re çend stran çêkirin yanî û baş belabûn jî. Ji bo têkiliya te bi şanogeriyê re bi mesreh re wilo ev vê meselê çawa dest pê kir û te çi kir di vî warî de? Cara wilo çûkanî wilo me digot ka ez ê filan kes bim û tu jî filan kes û ka em ê wek şanokê çêkin. E tişkî lo carna ez û birayê xwe, carna ez û xwişka xwe, carna ez û hevalê xwe me gelek cara tiştê wilo dikirin. E li gund Bi taybet demê havîna ji xwe yê ku di gundê û gundê me de jiyan kiribe vê rastiyê zanî yanî. Wextê ew pûş wana didan hevdu piştî paleya genim li ser bêndera kom dikirin ji bo ku bikin ka îca belkî mehkê du meha belkî ew pûş ser bêndera diman yanî. Ew ew pûş wek ana xweş tê bîra me zarokê gund heme. Dihatin bi zorê min ji malê dibirin, digot meş em ê herin em ê bistirînin, strana bêjin, em ê şano çêkin, em ê filan tiştî bikin. Em diçûn derketin ser pûş, me wilo ser wê rast kiribû. Min digot ez muxtarê gund im. Ez mamosteyê dibistanê me. Tu şagirt î. Te çima bi erkê xwe re nebûyî? Te çima ew dersê xwe te ezber nekirine? Yanî eyn wek wê me Her yekî rolek dilîst. Her yek rolek dilîst û bi vî şiklê yanî hêdî hêdî di Dawiya salên heştêyî de ez tevlî koma Botan bûm. Dor de hinkî şano wana min têkilî pê kir. Grûpa we yê şano kî din bi te re hebû li wê derê di koma Botan de û çi şano pêşkêş kirin? A Botan ez dibêjim a. Erê. Ji xwe hevalê me yê hêja Bavê Mezlûm, hevalê Cuma naskirî Bavê Teyar. Heval gelek hebûn. Heval Cemîl Bavê Rodî hebû. Heval Yasîn hebû. Heval Sebrî hebû. Hevalê Saleh hebû. Evana tev şano lîstin. Lê li vir nuqta key ye? Carna wilo hinek di nav me de hebûn nizanîbûn şano çi yî, nizanîbûn heta bi wê rola xwe jî rabin. Lê xwestekek hebû, me digot wela yek ji bo filan tiştî me lazim e, digot wela em karin filan hevalî bînin. Belkî perwerde bi baş be. Hêdî hêdî xwe di nav şano dît, jê hez dikir, dibû endamik şano û tiştî baş jî didan. Di notî de ji xwe mamoste Ehmed Şwêş li vê derê heye. Şanoya erebî kar dike. Di sê sala me pêr kar kir. Tevî ku em girêdanê me bi komêr jî hebûn. Min dixwest li hinkî ez şanoya erebî nas bikim. Gelek cara ew heyat mesrehiyê hebû. Carna wilo me me dixwend kovar e ji bo xatirê ku em hinkî wilo tiştna ne tenê li vir em nas bikin yanî hinekî sûlê şano çi ne endamê şano bi şiklî gava ku derbasî ser tepê şano dibe berê xwe bide ku derê bi çi şiklî destê xwe wana bileqîne yanî gelek tişt hebû me dixwest em nas bikin. Ehmed Şwêş bi rastî wî jî fêdak baş li me kir yanî ew însanek akadîmî bû. Di mesrehî bi erebî jî 28 sala di me pêşkêş kirin. Rola te di wan şanogeriya de çi bû? Di wan her duê we pêşkêş kirin. E. Ji xwe ya me yî pêşî El Behs an Casim. Gera li Casim. E. Em ê li Casim bigerin. Casim kî ye? Casim yek ji gundewarê derdora Qamlo ye. Wek dibê şivanekî ber baz wana ye. Derdikeve firsetek jêr tê. Derfetek jêr tê derdikeve Ewropa. Li wir xwendina xwe jî dike û keçik Ewropî jî ji xwe ji wir tîne û vedigere vê derê. Îca li vir komîdyak herî mezin navbera wî û malbata wî nade yanî ew elaqetê wî bi bavî re, bi dayika wîna re, bi cîrana re dema ku dadikeve sûkê, dema ku wê keça Ewropî tîne dibe gundê xwe, ew gundê yanî jiyana tê de gelekî Sade ye. Sade e. Belê ji bo em hinekî yanî Çend deqê hindik mane de ji bo em bên ser wan her sî salê din jî ew ê ji 2012 hetanî niha piştî tu vegeriya û rewşa vê derê li Rojava. Yanî piştî vegera te te çi dît? Te dît çi hatibû guhertin ji te re? Wek kesekî ku di nav van van karan de yî yanî. Ji xwe yê ku di nav de roj bi roj jiyan kir, ê min sala pêşî ez ne li vê derê bûm, yê ku roj bi roj jiyan dikir ew kedik dida bi wê keda xwe dihisiya hem jî wek xewnkê bû jê re yanî. Yanî dema ku min zimanê kurdî bi dizî min li dibistanê dida şagirta îro roj yanî Hikûmetek me çêbûyî ban dike her kesî dibê kerem bikin werin ji kerema xwe re fêrî zimanê kurdî bibin. Ev yek jê yanî. Ya dua dema ku te me leşkerek rejîmê dît me dixwest em ya berê xwe ji wê şareyê biguherin ya me dixwest em ti têkiliyê em ti bilez wilo em derbas dibûn ji bo ku me nesekinîn ti pirsê ji me neke ji bo tişkî wilo hebû. Îro roj Li ser bendê kontrolê asayîşê me sekinîne, YPG me sekiniye, saziyê me yê sivîl jî hene, car caran ew jî disekinin. Ez bi tirimbêlê ez ê derbas bim, ez ê ji ber xwe ve, ji kêfxweşiya xwe ez ê li ber bisekinim, ez ê camê daxînim, ez ê silavek germ lê bikim. Wê bê ji kerema we re nasnama we, ez ê bi dilkî gelekî xweş wê nasnamê bidinimê de wê bê heval keremke derbas bi. Berê nedigot keremke derbas bi, tiştnî dî digotin yanî. E. Berê got bixwesta xwe ji benda kontrolê xilas bike ya te yê peren dabana ya te yê tiştên nerast gotibana heta tu bi serbestî diçûba yanî. Belê ev ser asta jiyana rojane li ser asta mesela saziyên em bêjin ê ku kar û barê çand û hunerê dikin bi vî awayî karê ku heta nehatî girtin guhertina ku wilo bala te kişand piştî van sala wek kesekî ku di nav van çîroka de yî. Çi bû bêtir lo bala te kişand vê meseleyê de? Em ê ji xwe hatiba navê na jî. Berdema me hindik ma ez hinekî lez dikim. Tamam ez ê bi kurtayî bêjim. Dema ku beriya salê 2000 wana dema ku em di komê de bûn em bi dizî çûn provatê xwe gelek cara em dihatin girtin em lêpirsîn wana dikirin. Îro roj navenda me yanî nemûne ana li Qamişlo navenda Mihemed Şêxo ya çand û hunerê heye. Desteya çand û hunerê heye. Li pêşiya her însanî vekiriye. Ti here helbestê xwe bêje, ti here muzîka xwe bêje, ti here strana xwe bêje, ti here çîroka xwe bêje, bixwaze alîkarî bi te re tê kirin. Tu bixwaze şanok li ba te hebe, endam hene, hazir in, ew depê şano heye bi serbestî û bê zehmetî tu karibê şanoya xwe li wir pêşkêşî milet bike, milet karibê hazir bibe bi serbestî. Derfetin gelekî gelekî mezin li pêşiya me vebûne di aliyê nivîsandinê, di aliyê hunerê heme beşê hunerê de kesê îca ku xwedî lê derkeve bera hecetî nanemîn yanî rê li pêşiya her kesî vekiriye û her kes kare bike û xidmetê bike tişkî serbilindayî yanî. Belê di warê. Rewşa ku anan tê di jiyan dikin. Di warê nivîsandinê di jiyan jî di çapkirina pirtûkên helbesta de yanî ev jî pirsa min ya dawiyê yanî sala 2004 gul derket û vayê 15 sal derbas bûn. Pirtûka te ya di duan wê kengî derkeve? Wê demekî nêzîk wê derkeve û ew derfet jî gelekî çêbûne bi rastî û di her malekê de komputerek tîpê kurdî hene. Ev jî serkeftinek gelekî mezin e û heta li malê yek hinkî pê re mijûl bi kare li malê ji xwe re çêke yanî. Belê. Helbestvanê Kurd Sarim Ehmed gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê ji bo van axaftinê te. Spas ji bo we û em gelekî kêfxweş bûn û em bi hêvî ne me tişkî baş dabe me Kesê li me dinere û guhdar jî dike me ew aciz nekiribin yanî. Belê bê guman. Gelek spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn min di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.